Ülkemizde geçmişte Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di konferansa Romanan de ragihand ku ti arêşeyek bi navê Kurd nîne. Tenê arêşeya herî mezin arêşeya gelê Romanê ye. Erdogan aşkere kir ku kî derdkeve ser ekranên televizyonan dibêje Firsa Kurd lê tu Firsa Kurd li Tirkiye nîne. Ew kesên wesa dixwazin bi vê yekê dewleta me parçe bikin. Lewra ji bilî arêşeyê gelên wek gelê Roman ta arêşeyek bi navê Firsa Kurd li Tirkiye nîne. Li hemberî daxiyanê Recep Tayyip Erdogan, hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selaheddîn Demirtaş di daxiyaneke rojnamevaniyê de di heyema encamdana hevdîtinan di gel şandaya Elewiyan li welatê Ewropayê ragihand ku li welatê Tirkiye arêşeya dîktatoriyet, qurxkarî û pawankeriyê heye. Navê wê arêşeya Partiya Dad û Geşepêdanê ye. Lewra înşallah em ê di hilbijartina Parlemana Tirkiyeyê ya roja heftê Hezeran ya sala 2015 de wan êrişeyan yekalî û çareser bikin. Ev bajarê vê ye. Pira Ji aliyekê din ve hevşaredara bajarên mezin ya Amedê Gulten Kuşana got, rast e, li Tirkiye Firsa Kurd nîne. Ji ber ku êdî gelê Kurd bûye hêza dînamîkî ya demokrasî û azadiyê. Lê aliyê ku li hemberî daxwazên Kurdan li ber xwe dide, rêveberiyeke xirab û kêrete ku arêşeya wê heye, ne yê kesê din e. Kişanek diyar kir ku li Tirkiye hizrê ku ji demokrasî, azadî û mafê mirovan û gelan fêm nakê heye. Lewra divê em bi dijwarî tekuşîneke bê hempe li hemberî wan kesa birêve bibin. Welîd Xelîl, NRT